Ya Rabbî tu min qebûl bikî, Ya Rabbî ez î poşman im, Ya Rabbî min biqas sal te nas nekirî, bes ez niha hatime. Allahu Ekber! Xwedê ji gî mestir e. Heyye ale's-selah were cem min. Heyye alel-felah felahbûna te, xelasbûna te li cem Xwedê Teala ne. Elhamdulillahî Rabbil alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alîhi we sahbîhî ecmaîn. Gelê misilmanan gelek însan hene di Facebook de, TikTok de ew YouTube de ku dibîsin mewîzake Quranê ew we'zeke cida ser dibin, ser mebe. Belkî va delîla Xwedê Teala ji te re şand. Welew tu nimê nakî, welew çiqas gunê te hene lê guhdarî ke bi dilî xwe. Belkî Xwedê Teala te hîdayet bike. Belkî va we'za, belkî va Qur'ana te tesîr bike. Tu rê xwe doxi bikî werî riya Xwedê Teala. Va kelamê me jî em bêjin ji însanî ku î hanî nefsê me gişkî î teqsîra xwe di nimê xwe de heye û î nimê nake. Heta kî çax î hanî ku nimê nake kê bana Rebbî xwe kê. Heta kî çax? Ya î hanî emrê xwe 20 sal bûyî, si sal bûyî, çel sal bûyî, pênce sal bûyî, şêst û heftî wextê mirina xwe hat û nimê nakê heta kî çakê nimê bikî? Ew însanî ku î hanî kêmayî di nimê xwe de hey rokê dikê rokê nakê. Ew însanî ku înekê dikê înekê nakê îdan tenê de dikê heta kî çax? Heta kî çax te emrê Xwedê Teala naynî şûnê? Heta kî çax tu va ferzê Xwedê Teala te deşê kiriye? Ma qet nabîsî. Wextê ku azan royê pênc wextan bane te dikê Allahu Ekber ke eno Xwedê Teala bane min û te dikê ebdê min were cem min. Xelasbûna te li cem min e ebdê min. Îhanî nimî nakê jî, îhanî nê jî ke eno dibî Ya Reb ez nême cem te, ne mihtace nimî me, ez nimî nakim. Wextê tu nêyî tu nimî nakî va tu bi Xwedê Teala re dibêjî. Xwedê ban dike, azan ban dike, Allahu Ekber. Xwedê ji gî mestir e. Heyye ale's-selah were cem min. Heyye alel-felah, felahbûna te, xelasbûna te li cem Xwedê Teala ne. Gule emrê Xwedê Teala ke nimêj Rebbî xwe re bike. Heta kî çax tu nimê nakî? Heta kî çax kê kêmayî di nimê te de hebe gelê misilmanan? Yanî pir e ku însan pênc deqan ji Rebbî xwe re bike. Pir e tu pênc deqan ji xwe ji Rebbî xwe re daxî û rakî. Çira dinyayê tu bi saetan cimatan rûdinî, bi saetan li ber televîzyonan rûdinî, bi saetan li ber mubaran rûdinî, bi saetan li ber miselselan rûdinî, tu aciz nabî ew pênc deqî Xwedê Teala te çetin e. Heta kî çax gelê misilmanan, heta kî çax kê va halî me bê. Ma qet natirsî. Ewî ku kêmayî di nimî xwe de ye ew nimî na qet natirsî mirin nişkev da were. Fikra te be kê were te re bê dûra te tê. Wexta te hat, ecelê te hat te re nabêje. Kê nişkev da te bigire û te bibe. Tu kê herî huzûrê Xwedê Teala ne. Kê çi bi Xwedê Teala bibinî, çi şûrekê bi Xwedê Teala re bikî, bi Ya Rebî hîn ne wexta min bû. Ya Rebî sebir ke. Bi Ezraîl re bê sebir ke heta ez nimê dikim bala Rebî xwe dikim. Heta kîça gelê misilmanan kê va halî me bê. Fîrewn û Haman û Qarûn gî çûn. Fikrê te ve dike hezar salan li dinyayê îş bibî. Got tu çiqas li dinyayê îş bibî kê te şêkî gelê misilmanan. Fîrewn û Haman û Qarûn vana digot ez û ne kesî din e. Vana digot em Xwedê ne. Nimî nadikirin, Rebbî xwe nas nadikirin. Cihê wan şevreşî ye, cihê wan cehenimê ye. Û hinek însan jî hene nêv me da bûn, nimî dikirin Rebbî xwe hez dikirin, xwe jê re emrî wî danîne şûnê, xwe jê re dadixistin û radikirin. În ketine bin erdê, bes rihê xwe yê li cenneta Rebbil Alemîn e, li cem Xwedê Teala kêf dike. Va şîretana, va nesîhetana ji birayê wî misilman re. Birê me misilman gişkî, va şîretana em bi dilê xwe bibîsin, ti rê xwe çê dikî, yan cenneta Rebbil Alemîn e yan cehennemê ti dêsî xwe dikî. Bîna gotî çê kir û bi xwe kir û xerab kir û bi xwe kir û. Tu ji xwe re rê xwe çê dikî. Heger tu dixwazî ceneta Rebbil Alemîn rê Xwedê Tealan bêlî ye. Heger tu nexwazî cehenneme jî cî wî însanê ew î ku gule emrê Xwedê Tealan nakê. Em li Rebbî xwe vegerin, tobe bikin, nêv destê wî de ku kêmayê me hene, di nimê de, di emrê wî de, bi şev rabin nêv destê wî de bigirîn, bi Ya Rebbî ez te vegeriyam, Ya Rebbî tu min qebûl bikî, Ya Rebbî ez î poşman im, Ya Rebbî min biqas sal te nas nekirî, bes ez niha hatime huzûrî te Ya Reb tu min boş venegerînî Ya Reb. Eyn viqas sal ya Reb min nimî nadikir. Nimî ser min re diçû ya Reb. Azanê ban dikir min guh nadayî ya Reb. Bes ez hatime cem te ya Reb. Tu qapî xwe li min boş ve negirî ya Reb. Qapî xwe sifetî min da negirî ya Reb. Bi dilekî şikestî, bi duayeke xweş, di şevê reş de bana Rebbî xwe ke, Xwedê Teala qapî xwe sifetî kesî da nagire. Xwedê Teala qapî xwe sufetî kesî da nake.